وەزیرێکی رێژێما ئەسەد دەبێژە تو چارەسەری یان ڕەوشên تایبەت ji bo Kurdan an goj bo parêzgehekê cuda ji netew û parêzgehên din nayên destnîşankirin. Di hevdîtinekê de li gel Ajansa Sputnik ya Rûsî, Alî Heydar, wezîrê lihavhatinê yê rejima Sûriyê derbarê rewş û pêşerojan navçeyên Rojavayê Kurdistanê got. Her hewlek ji bo çareserîna taybet, cuda ji çareseriyên pêşînyarkirî ji bo tevahiya Sûriyê red kiriye. Heydar her wiha got em nikarin tu cêwaziyê bidin parêzgehekê ku ji parêzgehên din cuda bibe û got jî çareseriya herî baş ew e ku Kurdên Sûriyê pişta xwe bi Amerîkayê girê nedin û berê xwe bidin dewleta Sûriyê. Li gorî Heydar ku ev çareserî di civînên vê dawiyê yên PD de li Şamê diyar bû. Di kongreyekî rojnamevanî de li gel hevşanê xwe yê Rûsyê, Sergî Lavrov di bersiva pirsekê de li ser mafê Kurdan li Sûriyê. Welîd el-Muallim, wezîrê derveyê rejima Sûriyê jî gotibû ku komîteyeke gengeşekirina destûrî heye û gengeşekirin li ser bingeha Sûrî Sûriye û Kurd birayên me ne. Ji ber wê yekê em niha nikarin bêjin mafê wan çi ne û ne jî şêweyê dewletê di destûra bêda wê çawa be. El-Muallim serbar kirbû ku divê hevkirin navbera danûstandkaran de li ser wê babetê were kirin piştra referandûmeke gelêrî li ser were kirin û biryar di destê Sûriyan de ye. Li gorî El-Muallim di destûra Sûriyê de tanha tu îtirafeke fermî bi Kurdan û ne jî bi ziman û mafê Kurdan nehatiye kirin û tenê navbera dem û demekê de serkirdeyên rejimê daxuyaniyên devkî derdixin.